Hüdapar ji bo hişmendiya azadiya Qudsê di nava civakê de bicih bibe, bi navê Fatihê Qudsê Selahattin Eyyûbî wê sempozyomekê li dar bixe, alîkarê giştî berpirsyarê têkiliyên derveyê Hüdaparê Mehmet Eşîn di derbarê mijarê de beyanat da. Aksa esir olduğu için bugün Hüdapar sempozyuma Selahattin Eyyûbîya duyemîna navneteweyî wê tertîb bike. Di serî de ji Tirkiyeyê jî gelek welatan siyasetmedar û akademisyen wê beşdarî sempozyuma duyemîna îsal tê rastkirin bibin. Alîkerê giştiyê berpirsê têkiliyên derveyê Hüdaparê Mehmet Eşîn derheqê sempozyumê de beyanat da û got. Sempozyum wê di navbera sisê û çarê cotmeyê de bê tertîb kirin. Maalesef şu ana kadar İslam ümmeti bazında. Eşîn îfade kir heta niha saziyakê li ser Selahattin Eyyûbî nekiriye. Armanca wan ev e ku di vî warî de gavekê bavêjin. Eşîn wiha îfade kir. Mixabîn derbarê di ümmeta İslamê de tu saziyakê derheqê Selahattin Eyyûbî de heta niha bi rêk û pêk lêkolînek nehatî kirin. Em jî bi vê bernameyê ji bo Qudsê ji nû ve bibe azad ji Siyonîstan bên xelas kirin. Hişmendiyakê dixwazin têxin nav xelkê û civakê. Îsal dibe cara duyemîn ev sempozyuma. Bu amaçla, bu hedefle bu yıl Eşîn îfade kir alim û akademisyenên li ser Qudsê lêkolîn kirinin davetê bernameyê kirinin û wiha li beyana xwe zêde kir. Em dixwazin ji tecrübe û lêkolînên van kesan îstîfade bikin. Bi vî awayê wê xeteyên di dîrokê de pêk hatinin carek din rû nedin. Tespit edip olabildiğince bunları bu programa Eşîn got di destpêka bernameyê de wê serokê giştiyê Hüdaparê İsa Salam axaftinekê bike. Hemû lîderên partiya dawetê vê bernameyê kirinin. Serokkomar Erdoğan bersivek misbet daye. Lê ji ber kar û îşî wî zêde wê nikaribin tevlî bernameyê bibe. Lê wê peyameke ji bernameyê re bişîne. Ahmet Davutoğlu kendisi bizzat canlı olarak katılacak. Eşîn wiha pêde çû. Serokê giştiyê Gelecek Partiya Ahmet Davutoğlu wê bi zindî beşdarî bernameyê bibe. Rayadarê Hamasê Musa Ebu Merzu, yek ji rayadarên Cihada İslamî Muhammed Hind, beşdarî bernameyê bibin. Her wa wê ji Morîtanya, Amerîka, Avusturya, Kosova, İran, Afganistan, Mısır, Lübnan, Irak û ji Sûriyeyê gelek alim akademisyen jî tevlî bernameyê bibin. Bername di sisiyê cotmeyê de sibê saet piştî nîvro. Saet du diyan de bê tertîb kirin. Li ser Rehber TV'ye jî bi zindî bê weşandin. Üçüncü fethinin yolu da Diyarbakır'dan geçecektir.